Û tu pawliyê dikan û destekî din me çayxanê nîna li vêrê û me li vê hikûmeta Herêmê Kurdistanê berê xwe bide te me xedematên me dikênî. Çi ye çi çi yarî hûn li vêrê dikin çi mijûla hûn li vêrê dikin? Mijûla hema vêrê tawliyê û domîneya û em pîre me rûne bertaqa me cî nîne wekî nû me gotî me li vê Herêmê Kurdistanê. Çi çi cih nîne ku cihek, çayxanek an jî qehwexanek Vekirî bitin an êk veke dil vêrê hîn biçin li wêrê rîne xwarê çi ber vî dîwariyên çêtir nîne? Na wela seyda çêtir nîne. Me vê keremay Kurdistanê ciyekî bo me çêket, qeekê çêket, em pîremêr, kalemêr de em xwe ji rojbêriya xwe benê derê û me betale gelekî teyn. Me vê betalên me şibarên me şor bikin û cêr me şor bikin. Baş e çi şol çi şol nîne yanî hîn li nav zîraetê an hîn çin şolekî bikin hîn xwe pê ve mijûl bikin çêtir ji vî. Seyda hemû kesî zîraet nîne. Hindek jê felax in û hindek jê kasib in û hindek jê eskerî ne û hemû kesî zîraet nîne meselen. Hindek bara bi te zîraetê zîraetê wan kêm e. Felahiya wan kêm e. Me divêt yanî em zûtirîn wext teşkîla hikûmetê bête çêkirin û kurd de em misamêl gel bikin û de em bêne şekilkirin de em qarîn heqê xwe kurd em qa heqê xwe. Hîn çi bi xwe çi sohbet li vêrê dikin, çi çîroka dibêjin heku hîn digihene yek behsê çi dikin, behsê jiyana xwe dikin, behsê çi dikin hîn li vêrê. Belê temam em behsê jiyana xwe dikin, heqê me em bê em gelek cay garzê dikin, em heqê me negeştê me em çi ev dê heqê xwe em bêjinê sal ra xwe dibînê bêjin hûn îdariyê ne tabi'ê me ne. Hûn tabi'ê hikûmeta merkezî ne. Heke hikûmeta merkezî ji vê gavê çû bo me xezemat neyne. Baş e hikûmeta merkezî yanî Teqaudek, tiştek, ewek biha va pîremêra ne derê xistiye ku hîn meîşetê xwe pê bike. Xwedê min hajî nîye, min bi xwe hajî nîye. Hindek reaya wan reaya wan derket bo pîremêre ê emrî 60 sal bêt, 70 sal bêt, ê şolekî niqa bike hemû 70 sal, 80 sal tê ye. Hindek jê cihêlên şibabên, vêne şol bikin, kasibên, wekî no min gotî meselen nagete hemû deraya, na ew şolê wanî kêm a. Baş e bo heve pîremêra çi tiştek bête kirin li vêrê? Yanî hîn dê pitir dê meîşetê hewe xweş bit, jiyana hewe xweş bitin. Bo hewe pîremê ra çi bête kirin li vêrê? Ma divêt ciyekî çêkin, em mijûlê xwe pê bikin, meîşetê me pê bêt, hûn jî rawe jî rawe jî bit yanî me vêt Herêma Kurdistanê berê xwe bide te me şeklekî bi tişî hikûmeta merkezî. Em ser tabi'ê wan în, em ser xîreta wan în, me divêt yanî bi hemû şikla ne heçî em biçî hinekê heqê me nav xwe re em daket. Heqê me wê hinda bû vê gavê seyda wela heqê me wê hinda bû her du ciya de hinda bû çengû çi heqê me hinda bû em çi çîne nikê bêjit wela hûn ne tabi'ê me ne hûn îdarê tabi hikûmeta merkezî îza em hûn tabi'ê kê ne em vê gavê em negeşne çu heqê xwe çû ji xwe nizanîne em. Belê dengê me jî li gel dengê te û înşallah ew tiştê hewe bêt bo hewe bête kirin. Serçava em gelem memnûnî ji dawa û ji televîzyona we û serçava em xêrane we dikin gelek xêr û selame serçava hatin. Hesenîkê pismam tu war nemayîn de. Melê danî ax de. Hesenîkê pismam kanî nemayîn me jê av nanî de. Li gor gotinên dan'emrên Êzdiya ku Kurdên Êzdî destekê karîger di şoreşên Kurdî de hebûye û hemî gavan parastin ji nasnama xwe ya Kurdî kirîne û bîrhatin li gel serkirdên Kurda hebûne. Kurdêt Êzdî hemî gava xizmeta kirî bo Kurda. Hemî gava xwe nedaye li gel Ereba. Gele cara Ereba mihawleya kirî ku Kurda bikene Ereb bes Êzdiya nehêlaye. Ser bîrhatinê te hinde bîrhatina bo me bêje. Ser bîrhatina min lijnek derket got werin bine Ereb em nebûne Ereb. Me got em Kurd în. Berî 61ê bû. 61ê cephe rabûn. Li Qeşefirê rabû û hat heta Zawa û em Êzidî li gel rabûn. Ew rexa vê rexê rabû 61ê heta cephê me dirust bû û dest avête herekê. Wextê hereka kir heta 63 gehişte mil Kersaf Xorza. Qayîdê me hingî Heso Mîrxan bû. Ewil hereka me kir hikûmet heta me 63 Qeyseriyê. Birê Heso Silêman bû gel me şehîd bû û kurê Ebdurrehman Hecî Hecî Şêx Hesnî bû du kurî tûşî şehîd bûn. Li gel birê Heso Mîrxan û me şikand hingî bêderê bi edrê ne gund bûn. Heta bêdera me bi rex dana û me bêderê tirimbêlê wan sotin û evê wan me sotin û gelek hikûmet çi me kuşt. Eva me dît çavê xwe û em î li gel. Belê Mam Seîd, te hevalînî li gel Elî Esker û Emer Debabey waya kirî, te çi bîrhatin heye li gel wan? Min bîrantin hebû, me dît wextê li zemanê Ebdilkerîm bû li Bexdayê min ê dîtîn. Ew bû Mam Celal bû, Emer Dibabe bû digonê kurê Şêx Mehmûd bû. Ev ne min ê dîtîn û têlê em ê li gelêk rûniştîn û li wî wextî hingî hereke nebû. Zemanê Ebdilkerîm bû piştî berî 61 bû. Wextê 61 bêje cefa derkeft. Hereka kir. 63 geşt hema. Kersav xwe riza. Weylo weyla weyla koçeran ema Mudîr Hesen û Bûto Şêxo rabûn û bergê xwe kêja Tirkê dika hêlê kirîna û qesta mala mala Şemdîn kirîna mala Şemdîn. Wekî ya zana ku stran bêjî li nav Kurdên Êzdî ya berbelav e, li vê komelgehê jî gotina strana dîwana dişarînin. Weylo got ku halê zêkayê mala min danîna bo xatirê dengê dinyayê dê barê we daglîş perînê zozana belê her ne mala xaçoyê fela kirmancê reşê ebê de hêj derê li vê kayê venekîne ku şero li ma û barka. Weylo Hesen û Bûrto Şêxo Hesên rabûyna bergê xwe kêşa têrkê dikayê lê kirîna xesa mala Xaço kîna mala barê Xaço xirabê qet û qîmetekê bi egîdan û xoşmêran negirtiya û Hesê karê kalê ku dûr rêniya Şêx Xeza Kalpaçka Xaço daya darê zorê derê li vê kayê dilrandîna koçerê li ma û barka. Tew, tew. Weylo, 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 weylo. Mala barê xaço xirabê serê gîskekî girtiya el qehwa sibê zûda koçka reşê ebê do sekiniya koçero li ma weylo. Tew. û reşê gotê hey mala barê te xirabê o xaço ez î saxî dayê dinyayê çi kiriya çi qewmiya koçero li ma. Weyna goçawa Hesen û Bûto koçerê Hesala Elika Pûtika hatîna a bi ji xezala paşka min daye serekê kumkê min ê serê min piriya bi derê zorê derê le dêkayê wê dilrandîna koçerê nema Weyna midê Reşo rabû Fêro rabû Temê rabû Hemzê rabû Berhayê xoş berhayê tarayê çavê dahê çercewra dahê bê selam û bê kilam derê şormeroka şorkere selev dêtkayê û ji pêş heta pakê romyanî dayê ev kevîn û demanya li şêr egîdan û xoş mêna dirêj kiriya selev da kayê koçero nema û barka. Wey tew sihet xweş. Weylo weylo Xulamêd Hesen û Bûto Şêxo di nal helal bûn Wa ji derê şormelo ke şorkere selev dêtka hêj pêşe ta paş Agirikî romyanî dayê fêro kuşte mê birîndar kir Reşo xo destê bereke rêza ê gemalan ra gam destê birayê kiçikê Ev sêndeka hawar ki koçero nema. Wala baş kawar ke hata wala pikota par abasa reşkota parkota hababi ko şexir buko o çero nema Gole daye pire kene ba mala de serem goryo reşo çiqamiya godaye haye min haye بیا هەموو عالەم و دنیا پێ بزانێت ئەوە هەبتی مێرە ژنەکانە کوشتە سەرا جۆتەکی تێرەکایە کۆچەرەوە لە ماوە کەوێ مەلا خونا بسن دل بێ زۆزانێ. Wey sihet. Sihet. وەیلۆ رەشۆ دگۆ مە رەشۆ ما رەشۆ دینێم ئەجێ بتر ما دەرابێ قانەقای دەرەجا تێلا نادارونێم ئەبێ شیرێ خۆێ مەرجۆ بچگنم مەڵتانێ خاکانی ڕۆژکانی پێ بەدانقینم بۆ سەگ و چاتە لیاریشێ عەشۆگێ عەدی پێ بخوشینێم. Ez ê bikim heta bêtana 24ê Gulanê em xwedê nahêlim koçer bi te jozanê koçerê li mawdê barka. Dinya badera babê şînî ma xwinê rimaya lê tu delalî min got çemo çemê bişêrî kelek bera kelek berdan dayê lo dûvgemî neviya digo xêreke navê xwedê re xwedê mirazam nû babê şûrî kir ba maqulê rima serî manê dayê ser vê xêrê. Bêje hawa zelal hawa zelal min go kiro dînom ez ê textê rewanê ketima lov darkevo ta xêreke nabê xwedê re berî min neke bêtalî min ê dîtma li serê min amînê hemas. Piştî me pêk ve geriyanek di nav her du kavlêt gundê Xorza û Kersav kirî ku ev her du gunde li sala 87 demê hatine xirabkirin vê gavê dibêjinê komelgeha Şêxka. Li van her du kavla gunda em dê neçar bîn xeleka vê carê ya bernameyê gundê me em dê bi dîmahî kînîn lê wekî her car nabêjime hewe bi xatira hewe çim ku li cara bêt û xelekê bêt min û hewe me pêk ve geriyaneka heyî ku biçîne gundekê dî heta tu wî wextî de li bin çavdêriya Xwedê de bin. Bernameyê Dostiya Hestiyê.